Bêguman bi rastkirina malbata misilman civakê rast dibe û misilmantî rast dibe û rewşa însana jî xweş dibe. Wextê malbat temelê wê nake wek temelê xaniyê pîr û pengê bê xanî pîr ebokê bê, wextê temelê xanî were sist bê, bêguman zarokê winda bin, cuda bin, dijmin bin. Bala xwe bide Qur'ana Kerîm Rebbil Alemîn wextê muxatabetî me dibê çi dibêjê? Bê ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum naran weqûduhen-nasu wel-hîcara. Bêje ya ehlê îmanê xwe û malbata xwe û zarokê xwe biparêzin ji wê cehenema ku êzingê wê kevir û însan e. Negotiye qû fi'lê emrê ye. Wawa cemaetê pê ve heye. Yanî xwe û zarokê xwe û îyalê xwe bi timama ji vê cehenemê dûr bikin. Û Rebbil Alemîn wextê gote pêxember çi? We'mur ehleke bis-sala westabir aleyha. Emrî malbata xwe bi mêjê bike û sebrê bikişîne. Sebrê çi ye? Ti eziyetê bîne, belkî zehmet e bi te, belkî bi wan zehmet e, rabe, careke dî raket. Tê zehmetbûnê bîne. Û Rebbil Alemîn gote pêxemberê xwe, Ve enzir eşîretekel eqrebîn. Ya pêşî ya hebîbê min şiyar ke eqrîbayê xwe. Pişta xwe nede we. Gelê misilmana, mesela xirakirina malbata misilman îro pir leystika mezin tê dibe. Nexasim ev bavê cahil, karê wî şehwet û nezwet û telîfon û enternêt û pîrek, pîrekê heram û fahîşe, pîrekê zinaker, telîfon e, pîreka li malê kolek û ebd e. Îro qewanînê dewletê misilmana ku dinin û însan dênin ev qewanîn yanliş in. Qewanînê ku bi heqî pîrekê bistênin ji dêr ku yekcar halê pîrekê xira dibe. Çimku ev qewanînê han ne munasib in. Çima ne munasib in? Pîrek çawa derkeve bila here. Îçkê ve xwe bila vexwe. Dostê hebin bila dost bin. Ne îslam wê naxwaze. Îslam wesiyet e. Îslam bijî exlaqê wê, tib'ê xwe pê re xweş kin, nefqeta wê bidinê de, rehmê lê kin, qedr û qîmet bidinê, di mala xwe de bi qîmet bê. Kî gotiye ev gotina ha? Wa aşiruhunne bil me'rûf. Kî gotiye? Alim kî gotiye? Serokê dewletê gotiye? Rebbil Alemîn gotiye. Pîrekê xwe re baş bin. Wa aşiruhunne bil me'rûf. Xwedê gotiye aşiruhunne bil me'rûf. Heyekê bêjî qala heqê pîreka dikin. Heqê pîreka Rebbil Alemîn gotiye. Rebbil Alemîn gotiye ya zilamê zalim. Ya zilamê zalim. Pêxember gotiye istewsu wek hedîsa muttefaq. Wek hedîsa muttefaq ji Emru Abdu Emru ibn al-As istewsu bin nisai xeyra. Emanetî pîrekê xwe rehmê li wan kin, xêrê li wan bikin. Istewsu Kî gotiye? Ewropa gotiye, Amerîka gotiye, Resûlullah gotiye sallallahu aleyhi we sellem. Temel dênê Resûlullah, temelê vê malê dênê. Hafiz İbrahim, şairê Ereb, bêjê El ummu medresetun îzâ a'dedteha a'dedte şe'ben tayyibel a'raqî. Dê medreseya, perwerdeya, zanîngeha wextê dê baş bê, zarokê baş bin, dinyayê baş bê. Zilamê çê heta berê şevê bi pîreka re peyivê û biyarê xwe re derkevê ve ji dawî jî were pîreka xwe bidê û heqê wê bixwe. Dibêje filan melayî qala pîrê kiriye. Navê Xwedê gotiye, navê pêxember gotiye, ya zalim. Dibin hevalê wî zalimê ku zulmê vê pîreke hat kir. Guhdar ba. Îmamê Nesefî çi dibêje? Bêje pêxember hatiye malê sallallahu aleyhi ve sellem. Aişe ev gotin gote pêxember. Got ya Resulullah leyse fî beytike şey'un yu'kel. Tiştek di mala te de tune bixwe. Pêxember xeyîdî. Xeyîdî aleyhissalatu vesselam. Lingê xwe avête devê derî Cibraîl got bisekin. Bisekin ya Resulullah. Bê Rabbê alemîn gotiye her Aişe sulh bike. Ne ne peyvî sallallahu ne peyvî tiştek negotiye. Got here dilê Aişe nehêla. Here Aişe sulh bike. Pêxember vegeriya sallallahu aleyhi vesselam nesefî dibêje. Bê Cibraîl aleyhisselam bijê sînîk helwe aniye, tatlî aniye û Rabbê alemîn gotî Hebîbê min Muhammed sulha wel me û xwarina sulhê jî me ye. Ya Muhammed min sulha we kiriye û xwarina sulhê jî aîdê me ye. Kî karê werê bike? Kî karin ku pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem? Çima exlaqê pêxember hûn naşopînin? Çima muameleta pêxember bi însanan re hûn naşopînin? Ma sunneta pêxember çar rekaet mêj li erdê xist serê xwe. Ma ji mirov ji pîreka xwe re baş bê ne sunneta pêxember e. Ma mirov zarokê xwe terbiyeke rast nake ne sunneta pêxember e. Mirov nesîhetê li pîreka xwe bike îro here bê xutbeke hal û hal û hatiye gotin ne sunneta pêxember e. Wê were malê piştî ku şev wêrka xwe kiriya pîrekê xirabe û beredayî wê ser halê jinê li pîrekê jî bixe û li bavê û xebera bike dê bavê wê jî. Ka kî şerîetê de Rebbil Alemîn gotiya li pîreka bixwin û serê wa bişkênîne û ser halê wê de dibine hevalê zilam jî. Me'elesef. Pêxember gotiye pîrek hestiyê xwar e. Hestiyê xwar e wella. Ji kenana wê rehet e. Tu berdayî va xilas. Here mala xwe. Xilas de'we mir. Heqê pîrekê di îslamê de pir e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pir qedrê wa girtiye aleyhi salatu ve selam. Hedîsa İbn Maca bêjê ez hêvî dikim her me heqê huzûra Xwedê Teala ne heqê kesî li me heye. Leyse li ehadin aleyye mazleme min demin ve mal. Ez her me huzûra Rebbil Alemîn heqê kesî ba min tune ye. Ne zarokê min ne pîrekê min. Heqê kesî li min e. Wê hêviyê dike. İbn Abbas Xwedê jê razî bê dibêje ser pira salatê însan heft cara were sekinandin. Heft qentara, heft cihê kontrolê hene. Ya ewil melaîkete bisekinîne. Ey însanê zalim, ey însanê zalim ku te heqê vê malbata hewe winda kir. Pirsa îmanê dikin. Te xilas kir hereya dî. Pirsa li mêjê dikin. Te xilas kir selametî areya zikatê. Te selametî qurtar bûyî areya dî. Heta digihê ya şeşa ya pênca pirsyariya hecê dikin, ya şeşa pirsyariya umrê dikin, ya hefta pirsyariya zarokî wî dikin. Bê çima te nexistine weke hev? Çima te ferq û cudayî xiste navbeyna vî û vî lawkê de? Ji ber çi te werê kir? Bêjê feyenzur raculu feîza ewladuhu quddamuh. Nerê ku zarokê li pêşiya wî ne. Bê baba wer. Xwedê min heqê xwe li te helal nake. Li ser wê pira selatê mêja wî zikata wî jî disêne. Iyadu billah. Îmamê Ehmed di mesneda xwe de bêjê Beşîr du pîrekî wî hebûn. Xwedê jê razî bê. Bavê Nu'man û Ibnu Beşîr. Bêjê pir Beşîr delalî bû. Nu'man delalî bû. Bêjê mal da vî, mal da vî, mal da vî, mal bide û bide û bide êdî rebena megrûr dibû. Ê jin bavê na, ê bin bêjingê na. Neda wan, ema dê salih bû. Diya Nu'man salih bû. Got dayê got çiye got bavê mal dayem got ez wî malî nagirim. Here tu bavê xwe re cil pêxember sallallahu aleyhi we sellem bixin şahidê vê dana han eger pêxember qebûl kir min qebûl kir. Eger qebûl kir. Hatin cil pêxember aleyhi salatu we selam got ez mal dime vî lawê xwe. Ha got uzurlî bê temam, nexweş bê temam. Kêr newê temam bile zêde bê. Heme tu ji nava nakê giş wek hevdu û mêr û mêrxas te herê pêrtir bidiyê. Pêxember gote dayê wayê dî jî got na. Got her ez nabime şahidê zalima. Got la ekûnu şahida ala cûr. Tiştê got edalet tu nibê ez nabime hevalê wê edal wê heqiyê. Ez nabime hevalê wan. Heq çi ye heqê vê malbatê? Ya ewil er-rehme. Tu rehmê li va zaroka bikê. Li vê pîreka han bikê. Wallah wallah yekî gote min got em dixwazin bavê me newê mal. Em rehet in yanî em rehet. Allah were bav bê Ezraîl di mal de. Ezraîl Ezraîl wallah. Were mal huzûrê xira kir ne Ezraîl e. Melikê mewtê. Çawa pêxember dikete malê bijê zaroka xwe tavête pişta pêxember. Hesen û Huseyn subhanallah. Rastî Hesen û Huseyn maçî kiriye û maçî kir divex kiriye. Wecihê wan di hetayek hatiye got ya Resûlallah ma hûn zarokê xwe maçî dikin? Her îro za yek kirayê zarokê xwe babî bêxêr e ma çi xwe fedî nake tu lawê xwe maçî dikî. Ev ne edeb e, edeb ne werê ye. Ev ne edem e, ev şefqet, ev ne rehm e. Pêxember zanê got çi? Cewaba vî de û cewaba yê got vê dibêje. Got ma ez çi bikim ji te re wextê Xwedê Teala rehm ji qelbê te derxistibe. Ne ji me ye ê got rehmê zarokan neke, ne ji me ye. Pêxember got sallallahu aleyhi ve sellem. Edalet gelê misilman e, edalet divê diha bê di navbeyna zaroka de. Ferqê nexê navbeyna wa de. Te ji yekî hez dikê normal e. Wê hezkirina xwe dernexe ji derve. Nê lav zarokê han bin dijminê hev. Tê va zaroka bixê dijminê hev, heta ew sax in dijminatiyê hev bikin. Sebeb dê û bav bû. Qedrê yekî girtin, qedrê yekî negirtin. Bêjin bavê ê bin mewxilê ev na. Edalet gelê misilman e, xutbek me ser da erd û ezman ser ava bûye. Erd û ezman bi edaletê ava bûye û ji navê Xwedê Teala El-Hekmul Edil. Hekmul Edil. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem hedîsa Ebu Dawud İmam Muslim Kefa bil mer'i ismen en yudayyi'a men yekut Besa guneha mezin tu heqê zarokê xwe bixwe. Besa zulma mezin tu heqê zarokê xwe bixwe. Malbat gelê misilmanan tiştekî ne wilo rehet e. Malbat tiştekî pir qîmetî îslamê de heye. La îro tu dibînê însanekî qîza xwe da du meha berda. Ulema dibêjin qîza xwe bidê yekî ji Xwedê bitirsinê. Ne bes heme sofî bê li mêjkê, wekî sofî exlaq tune ye. Wekî mûjerî gosterîş e, bidê yekî ji Xwedê bitirsê. Eger jî his bike ji xwe rehmê lê ke. Eger jî his neke jî tirsa Xwedê Teala heye te edê lê nake. Kitaba Newadir Eşewarid ya mamosta Mihemed Xêr Ramadan Yusuf Xwedî Teala jê razî be hê sax e. Ê baba Xwedî maleke Musliman musallet bû ser wa Ezraîlek. Babekî Ezraîlî iyadu billah. Dihate malê kes nepeyivî. Qîzeke wî hebû ew qîz heft law bû. Xwazgînî hatin got na ez qîza xwe nadim. Çawa mirov qîzê xwe bidê alimê têkevin berê wa de. Biner aqil û fikir çawa ye. Ev qîza han alim hatin, doktor hatin neda. Pîreke dixwaze bizewicê, sibe wê mirê ber lepê bûka dimînê. Emrê geha 50 salî. Ji qehera qansêr pêr çêbû, ji qehera bavê xwe. Hefza xwe ji duayê qelbê feqîra bike, wek tîrê şevane yek û yek. Pîrek nexweş ket, birine yixûn baqimê, gote ba tixtor ez dixwazim bavê xwe bînim. Tabî tixtor got ev ê bimire yanî son. Cîhaz ji ber devê rakin got babo bavê digirî. Ji nû tu digirî. Te edete li vê zarokê kir heta mezin bû. Te xiste cêrî ji xwe re, ji bûkê xwe re. Ka were. Qîzam çi ye law? Got babo ka guhê xwe nêzîkê bike qurban. Babo serê xwe nêzîke qurban. Babo ka nêzîkî min ba. Devê xwe kire orta guhê bavê xwe. Got ya Rabbî te ji cinnetê mehrûm kê weke te ez ji zewacê mehrûm kirime û mir. Hecî ye, ew jî hecî ye. Ew jî sofiyê cemî ye. Ha? Kanî heq, ka hiqûq? Heqî tehl e wallah. Ana ez dibêjim bekî camêr pê aciz be. Pê aciz be. Heqiya Xwedê tehl e. El-heqqu murr fî mezaqi ehlil hewa. Ehlê kêfê de heq heq tehl e. Çendê malê muslimana xirab bûne. Çendê meselê berdanê çêbûne. Tama dikin di mal de, tama neke mal. Tama bike exlaq û tirsa Xwedê Teala, xewfa Xwedê Teala. Ehlê îmanê, ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel malbatê muslimana xêr û xweşiyê têxê de. Û ev bavê ku muameleta wan pîrekê wan re ne baş e û zarokê wan re ne baş e, Xwedê Teala wan hidayet bike. Xwedê Teala sulh û evîniyê têxê nabeyna wan de. Xwedê Teala van malbatê ha bixê weke şewq û fenera ezman înşeallah. Xwedê Teala vê vê halê em tê de û vê siqintiya em dibînin, vê astengiya Xwedê Teala ser me rake. Ya Rabbî tu bi rehma xwe bi me re bike ya Rabbel Alemîn. Di halê me ji derve xweş ke û di malê me de xweş ke ya Rabbel Alemîn. Aqulu ma tesme'ûn ve estagfirullaha li ve lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستعينه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. داویە vê xutbeha Hesenê Basrî kete ber mirinê da zarokî hatin goya ewladî zarokê min got çiye babo qurban ê bimrê Hesen Xwedî Teala ji seyîdê tabiîna got leqed ehsentu îleykum sigaran ve ehsentu lekum kîbara. Ve ehsentu îleykum qeble en tûledû. Got min ji we re baş bûm hê hûn zarok. Ez ji we re baş bûm wextê mezin. Ez ji we re baş bûm berî werine dinyayê. Kenîn got ya bo tu ji me re baş bû Xwedê xêra te mezin ke ya bo. Wextê em biçûk wextê em mezin. Em berî em çêbin çawa tu ji me re baş bûyî. Got lawo tu pîreka salih ji kurdê min ji we re hilbijart û ez pê re zewicîm hûn jê çêbûn. Ev jî heqek heqê zaroka hûn nizanin min tuxmê xwe tavêjne ku dê. Umer radiyallahu anhu yek hate balê gola lawkê min te'dêl min dikê. Lawkî hat yekî reben û feqîr şivanê pez hat got qurban me heqê min çi ye? Me heqê min bavê min tune ye. Umer got heqê te bavê te heye? Got heqê min bêje qurban. Got wela heqê te dêke salih ji te re dîtibana û tu jê çêbûbana. Got wela ca min cariyeke mecûsî ye. Cariyeke mecûsî ye. Alim dixine kêmanî. Ya duwa heqê min çi ye? Got heqê te navekî xweş te kê. Got navê min xistiye Cueyl yanî bocekê haşa ê van min nikar navê bînim. Bocekê van tiştê pîs. Got heqê min dî çi ye? Got heqê te te bi elmê Quranê. Got bi xwedî ez çê bûm li ber pezê alemê me. Umer berdayî de her kopal lê rakir got her te heqê lawê xwe xwariye her. Heq nedayî de da lawê wî. Bêje gelî misilmana teraziya Xwedê Teala were danîn, heq û hiqûq wê vegere ji Xwediyê xwe re, lawê te bê, kî bê. Em dua dikin ji Xwedê Teala vê cumûeha bibe sebebê û sedemê şiyarkirina gelek mirovan û gelek însana. Inna Allaha ve melaiketeh yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhî ve sellîmû teslîmâ. Allahûmme salli alâ seyyidina Muhammed. وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب يا رب يا رب بيقمان أنت سميع مستجيب الدعاء بيقمان تدعاء قبول بك يا ربي تبي رجاء جمعي قنه معفو بك يا ربي Tu stara xwe li kêmanê me bike ya Rebbel Alemîn. Tu bi rehma xwe me şake ya Rebbel Alemîn. Me û zarokê me û vê cemaeta han, zarokê wan û ehlê îmanê tu me şiyar bike ya Rebbî. Ya Rebbî tu rizqekî helal û pir bidê me. Weke Emr ibn As got ya Rebbî rizqê pir bide me, rizqê hindik kêrî me nayê ya Rebb. Tu van muslimanê got rizqê helal dixwazin tê deriyê rehma xwe ji wan re veke ya Rebb. Tu malê heram nedê me ya Rebî ne dirhemekî jî ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rebî tu hefza me ji fitna vî zemanî bike ya Reb. Tu hefza me ji xwarina malê feqîra bike ya Reb. Tu hefza me ji hiqûqê û mafê xelkê bike ya Rebel Alemîn. Ya Rebî tu bike malbatên muslimana wek rohnahiyê min di vê civaka em tê de dijîn ya Rebel Alemîn. Ya Rebî tu rehma xwe li me kê li ber mirinê û piştî mirinê tu me efû bike. Tu stara xwe li meke ser rûyê erdê, tu stara xwe li meke bin erdê ya Rebbel Alemîn. Û tu stara xwe dilovaniya xwe li meke roja qiyametê ya Reb. Tu dê û bavê me efû bike, ev bavê û diyê em xwedî kirin di rezîlî de tu wan efû ke ya Rebbî. Tu cihê wan bixê cinnet ya Rebbel Alemîn. Ya Rebbî em ji wan re duakar in, em xwedî kirin malê helal tu wan efû bike ya Rebbel Alemîn. Çi kêmanî bi heqê wan de dikin tu wan me jî efû ke ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî di vê roja îna melûm ev însanê ku destê xwe dihildin tu destê wan vala venegerîne ya Reb. Însanê ne baş bide xatirê başa ya Rebel Alemîn. Tu me bişiweyê wek şiştina kirasê spî ji qirêjê ya Rebel Alemîn. Ya Rebî tu musîbeta me nexê behweriyê de û nexê îmanê de ya Rebî. Tu hefza me û musulmana û ehlê îmanê ji ezabê qebrê bike ya Rebel Alemîn. Ya Rebî destê me ji destê pêxemberê xwe qut neke ya Rebî tu bikê dawiya heyata ma li ser la îlahe îllallah Muhammed Resulullah bê ya Rebî me ji bin sih û sîwana hebîbê xwe Muhammed dernexê ya Rebî Rabbena atina fid dunya hesene ve fil axireti hesene ve qina azaben nar İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi eqimus salah.